Belê temaşevan hêja ji bo zanyariyên bêhtir û şirovekirina rewşa Efrînê mê biçin Elmanya. Li ser Skypeê berêz Ziyad Reşîd siyasetmedar li gel min e. Mamoste Ziyad dema te baş bi. Dem baş. Mamoste Ziyad çi dibe li Efrînê li gorî zanyariyên ber destê te dawî zanyarî li ser Efrînê çi ye? Bi rastî gelkî şerm e em bi nexaşî behsa herêmê Kurdî seran bi ser bikin. Çi başûr e, çi rojhilat e, çi çi bajarê Efrînê bi taybetî. Gundê Efrînê bi temamî ji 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 sînorê di neqeba herêmê Kurdî û ê Belê. Bêtirî 15 gund di di dorpêçkirinê de ne li zeviya keç û xort tên girtin. Gel û kavê pirsa vê xort û keçê tu tu bi zorê be leşgeriya neçar. Ê li ku şer bikê ji ber berjewendiyê kê ve şer bikê û û ê çi şerî ji te re bikê yanî ne xortekî tu bi zorê dibê û zariyê yanî ê çi şerî bikê ma yanî ê bi ku gînê ve dawiya Ez bi hêvî me ki di vê de biskine lê xuya dike di vê de naskine û ê bêtir bibe pîr û bajarê Efrînê û derdora bajarê Efrînê temamî pûç bûye, vala bûye, keç û xortê ya ê hatiye girtin ya jî di çiya de xwe veşartiye. Lê heya kînga xwe di çiya de were veşartin, vê gundine di dorpêçê de xwediyê wê tên girtin, me dît berî vê li gundê Mûskê ê bi ser nahiya Recû ve. Pîrek derketin. Yanî a zilam di gund de nemane pîrek derketin xwe dan pêşandana ê berpirsyarê komînê gundê Mûskê û bi ê gundê Mûskê jî berpirsyarê komînê sê çar zariyê wî hene temamî şandine Ewropa û kar dikin û îşê wî baş e û keç û xortê gund bi rê dike û ê wê xortê kevir li serê xwe dayî xuya kir di destpêkê de bavê sê zariyayê niha bavê sê zariya dane ê herê şer. Wê zariya kê xwedî kê ê bi çi rengî xwedî bibin va pirsyar e. Divê Baş e. Berpirsyarê PYD û ê herêmê hêr û desthilatdariyê dikin hew bersivê bidin. Baş e mamoste Ziyad, yanî ji ber çi PYD wisa dike ciwanan li Efrînê nahêle? Gelo bi rastî ji bo şerê Helebê yan jî niyazên wên yê din hene? Em destpêkê bêjin giringiya cografiya Efrînê gelekî giring e û kî yanî kî desthilat li wir bê karê dorpêç bike ji ber ku alîkî Tirkiyê ye sînor girtiye seranbesarî herêmê Efrînê û aliyê din jî şer e û çekdarê îslamî ne û rejîm e. Û giringiya wê heya ji nîzamê ve jî giring e ji ber ku di di aliyê ji Antakya ve nizîk e di di ber hêviya û bercewandiyê nîzamê de ne ke di hêviya we de pêşerojê de dewleteke elewî bi bi ser wê herêmê dikeve. Yanî giringiya wê ji nîzamê re jî giring e û ji desthilata re li wir kar dike zû kanê dorpêç bike ji ber ku ji xwe ber dorpêç e. Yanî Tirkiye ji alîkê ve, rejîm ji alîkê ve, Ketaîbî Îslamî ji alîkê ve bi xwe bere dorpêç e. Ka gelo vê miletayê çi bibê? Yanî keç neman, xort neman ê bi çi rengî bibê va ê heya ku berdewam bê û vê keç û xortê dibin niha ge bercewandiyeke kurdî tê hebê. Ji ber şerekî kurdiyatiyê dê. Me dît li başûrê li başûrê Kurdistanê çaxa êrişê DAIŞ'ê bi ser herêmê de hat. Kal û pîr sîlehê xwe rakirin û guamîn li hember dijmin bisekinin û terora bisekinin. Daxê bercewêndiyek kurdî tê hebê, hemû miletê bi xwe xwe bide pêş û bê em ê şerê dijmin bikin. Ka gelo em ê hêro şerê kê bikin? Hemû keç û xortine derin şerê ê şerê li Helebê bikin, li Hemdaniyê bikin, li şerê Minbicê bikin, ê ji ber kê ve bimirin û çi bercewendiyê kurdî tê hene? Ê heya ku qezencê li bercewendiyê kurdî tê bibe ya jî xuya dike Va kare tê kirin ne ji ber cewendiyê kurdî tevayî re ye. Yanî ge muxeteteke heye, planek heye ji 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 nîzamê de ye, ji ji desthilatê de ye, ji kê ve ye ge herêm vala bibê ji ber ku pêşerojê de kî karibê destê xwe dîne ser ê bî ne gelekî zehmet bê ji ber ku herêm vala ye. Û rexnê me jî li temamî herekê kurdî tev de heye. Ka ke ku partiyê din, partiyê me û encûmanê kî çi dikî? Yanî ê hevalê wa te dît. Belê mamoste Ziyad, ta kengî wê PYD van kiryarên xwe berdewam bike? Çi li Efrîn be çi yan jî navçeyên din yên Rojavayê Kurdistanê ta kengî? Bi nirînê min heya nebîne kes li hemberî wî tune ye. Ê plana ew xwe bi sere bike wek plana wa heye. Û a duduya girêdayî ye bi şerê Helebê ve. Me dît me dît vê heftiya çûye opozîsyon gelekî şûnda vegerî û kete Hîsarê. A niha 23 roj in e hew pêş diderin. Girê yanî şerê di Efrînê de bi mubaşer girêdayî dîrekt girêdayî ye bi şerê Helebê ve ji ber ku jê ne dûr e yanî 60 kîlometer û temamî bi hevdu ve girêdayî ne yanî çi çekdar bin çi sivîl bin bi hevdu ve girêdayî ne. Girêdayî ye bi şerê Helebê ve û ka pêşerojê ê çi planê em me niha dawî dît planek heye niha şer rawestê li Helebê. Ger şer rawestê ez bi hêvî me vê vê çekdariya bi zorê jî rawestê û vê girtina keç û xort û zarî ne keç û xortine zarî 15 salî 16 salî keçê here wê keça çi karî bike zarî ye û me hîro dît di navê PYD û YPG di lîsta reş de ye. Lîsta reş ne dinyayê te kir lîsta reş. Tu bi xwe xwe dikî lîsta reş destpêkê ji bo ji cem miletê Kurd de te xwe ji bo ber çavê miletê Kurd te xwe têxist lîsta reş yanî danê tu li miletê xwe miletê te ji te razî bê dewletê din pêş te re tên. Bes yanî hîro tu piştî alemê bî lîsta reş û pêş miletê xwe tu lîsta reş e ma tê çi heya kûyê de Tê berdewam bê. Yanî wê wê desthilata li Efrînê ê kî heya kînga berdewam bê ez bawer dikim bi vê rengî here ne bi dirêjî ye. Belê berêz Ziyad Reşîd siyasetmedar ji Almanya tu li gel me bû gelekî spas ji bo zanyarî û şiroveyên te.